Ja, so den Spruch, jedes Töpfchen für بهذا المؤتمر شارك وزیر تندرستی یه وزير رایناندخوازê الصحة beşdarî vê في konferansê bû راينلاند-فالز û وكان في kesayetiyên حضور mezin ji شخصيات sendîkayên قيادية pizîşkan li Rhineland li falz amade bû. نقابات Ev الأطباء في konferans راينلاند-فالز. înşallah هالمؤتمر destpêkeke هو ji bo جاء peywendiyeke بداية mezintir di لتواصل navbera me de weke بين Sûriyên li Almanyayê dimînin. السوريين û di المقيمين navbera بألمانيا piraniya rêxistinan وبين de da ku معظم em rola xwe li Almanyayê المنظمات bihêz لحتى bikin. û نعزز ev bibe دورنا في destpêkeke mezintir ألمانيا heta وحتى ku em تكون karibin vê هاي piştgiriyê بداية أحسن veguhezînin welatê لحتى xwe. نقدر نحن û her نعطي wiha bibin هالدعم piştgirî ji bo لبلدنا sîstema نكون tenduristiyê أيضا çi li دعم Almanyayê be للنظام û çi الصحي jî li سواء في Sûriyê be. ألمانيا أو في سوريا. Ganz genau. Haben wirklich im Jahr 2018 ein Logistikzentrum, welches فعالية اليوم كان هدفها هي موجهة Armanca çalakiya îro ji Sûriyê zêdetir ji bo Almanyayê bû. Armanca me ew ku em nîşanî hikûmeta Almanyayê an gelê Alman û pizîşkên me yên Sûriyên li Almanyayê bidin. Ku em di du welatan de kar dikin, em li Sûriye û li Almanyayê kar dikin. Em dixwazin piran di navbera Almanya û Sûriyê de ava bikin ku armanca wê di dawiyê de piştgirîkirina rewşa tenduristiyê li welatê me. û piştgirîkirina sîstema tenduristiyê li welatê me ye bi rêya veguhestina şarezayiyan ji Almanyayê û bi rêya cîgirkirina hebûna xwe li Almanyayê. Wezîrê Tenduristiyê yê Rhineland-Pfalzê hat û nûnerên sê sendîkayên mezinên Alman li Koblenz, Rhineland û Pfalzê hatin. Ew gelek bi kelecan bûn û hatin û semîner pêşkêş kirin û cara yekem bi vî awayê hêja behsa me kirin. Dann könnten wir diesen Medikamentenplan mit Hamburg, ihr habt اليوم حضران Ez îro beşdarî konferansa Sigma bûm û armanca sereke jê ew e ku em wetê pizîşkên ji pisporî û bajarên cuda yên Almanyayê û ji nêrînên pizîşkî yên cuda li hev kom bûn û hev nas kir. Da ku em van şarezayiyan kom bikin û karibin hewl bidin di başkirina sektora tenduristiyê ya Sûriye û başkirina performansa wê de bibin alîkar. Bêguman, li vir nêrînên me yên pisporî yên cuda û nêrînên xizmetguzarî yên cuda hene. Dema ku em wan di hev kom bikin û tiştê ku me di salên borî de ji şaristaniya Alman fêr bûne werbigirin. Em dikarin bi wî tiştî alîkariyê dijîn û ve avakirina sektora tenduristiyê li welatê xwe Sûriyê de bikin. auch spannend, weil man immer wieder neue Impulse kriegt, Gegner von Ez mêvana konferansekê li bajarê Main te Almanyayê bûm. Di konferansê de gelek zanyarî hebû ku ji bo pizîşkê Sûrî giring in. Da ku karibet di navbera karê xwe yê li Sûriyê û giringiya wî ya li Almanyayê de hevsengiyekê çê bike. zusammenarbeiten. وهذا بيدافع عن الجالية التركية